Hîleya Gayê Sor Gayê sor ji cot haltê nemabû, bûbû hestî û çerm. Şevekê di axur de ji xwe re got, Wele sibê ez narim cot. Ez ê xwe bavêjim erdê, hema çi dikin bira bikin ez ê ji erdê ranebim. Ez ê xwe bikim term fena ku ez nexweş bim. Bû sibe cotkar wek her tim hat xwest gayê xwe yê sor bibe cot. Lê kir nekir ga mexel hatibû ranebû. Cotkar got, Wele gayê min nexweş e. Vaye îro nikare here cot. Hema ez ê îro kerê boz ji dêlva wî ve bibim cot, ker da ber xwe û bir cot. Êvarê çaxa ker ji cot hat, gayê sor ji ker pirsî. Birakê ker, ma cotkar îro çi digot çi nedigot? Ker got, Wele digot gayê sor ji taqet da ketiye, bira sibê jî ji xwe re rahet bike. Ga bi vê xeberê gelekî kêfxweş bû. Got min aqilekî baş kiriye. Hema vê payîzê ez ê xwe tim nexweş bixim û ez ê ji cot xelas bibim. Êvaran ga tim ji kerê boz dipirsî, digot, Birakê ker, ma cotkar îro çi digot? Ker digot, Wele digot ga halê gayê min xerab e, nikare cot bike, ez ê çendekî din jî bi vî hawayî îdare bikim. Vê yekê çend rojan wiha dom kir. Ker bala xwe daye ga rehetiya xwe dîtiye û qet nêta wî tune ye here cot. Roja din gava ker ji cot hat, ga dîsa jê pirsî. Birakê ker, ma cotkar îro çi digot? Ker got, Wele îro got heger gayê sor sibê jî nikaribe were cot, ez ê bavêjim bin kêrê û serjê bikim. Li ser vê xebera ker, ga got, Birakê ker, wele heta biska berê berî tu werî jî halê min tune bû. Lê niha şikir ji Xwedê re ez pir baş im. Ez bawer dikim ez ê sibê karibibim herim cot.